Îro pir agahî hatin belavkirin. Dezgehên ragihandinê yên nêzîkî hikûmeta veguhêz a li Sûriyê di derheqê danûstandinên Hêzên Sûriya Demokratîk ango Bakur û Rojhilatî Sûrî û hikûmeta veguhêz a li Sûriyê nûçe li dû hev belav kirin. Dibêjin êdî Qesedê wê herêma Dêrezorê radestî hikûmeta veguhêz bike. Em jî li dû meseleyê geriyan û bi dû ketin me agahiyên rast ên wê civînê bi dest xistin. Agahî dibêjin ku tu radestkirin di rojeva me de tune ye. Ango rojeva xelk û him jî rêveberiya Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku vê gavê danûstandinan dike. Yanî niha ev nîqaşên ku têne kirin di çarçoveya peymana dehê Adarê de ye. Ew peyman dibêje ku hevgirtina saziyên leşkerî û siyasî û him jî xizmetê li gel hikûmeta veguhêzin ne radestkirine. Berî niha jî Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mazlûm Ebdî gotibû ku çi danûstandin bi hikûmetê re bê kirin wê di çarçoveya hevgirtin ango entegrasyonê de be ango demcê be. Yanî wê tu radestkirin ji hêla evê heremê de çênebe. Wê saziyên hikûmetê yên ji bo xizmeta gel careke din li herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî werin aktîvkirin li gor van agahiyên ku hatine bidestxistin. Di civîna dawiyê de ya ku ew dezgehên ragihandinê behs dikin, ew dibêjin dê radestkirin çêbibe, lê belê hat xuyakirin ku ew berovajîkirina rastiyan e, tenê behsa hevgirtin û demcê bi hikûmeta veguhêz re hatiye kirin.